Vîstevala tirî û hingvînî li Duhokê hate gêran ku her sal wekî îro ev vîstevale dihête kirin û tê de bi dehan cotyar û hingevan berhemê xwe nimayîş dikin. Berhemê tirî û hingvînî ku li parêzgeha Duhokê bi pile êk têtin li ser astê Iraqê, lewma zêdetirî 150 corên tirî hatibûne nimayîşkirin û zêdebarî çendîn corên hingvînî. Hikûmet teslîm ketin vînî bi xwe. De'mê biketin tiştî bidete felahî, felah gelek newastiyete meselen sindoqa erzan bidetê, şemaya erzan bidetê, tiştê cîzatê wî erzan bin, pişê yanî bila bikiriş jî bes yanî sereka minasib bidin. Tiştê we gelek giran in. Min sîh new corê tiriyê tînayne vêrê. Xwedê ma min diket. Bilfiil diket. Erê bi xwedê vê gavê yê Sûriyê mişe ye, yê Îranê têt xatûn bes vê gavê halê yê Sûriyê mişe ye. Erê bi xwedê Helwanî têt, Mîranî têt, gele newa têt. Erê wela tesîrê dike. Çawa nakit bira? Vê pêşangehê peydakirina bazariye bi her rêkeka hebîtin, yek li wan rêka ew e ki rakêşana kertê taybet e bo pîşesazîkirina vî berûbûmî. Ev armanca serekî ya me ye. Ya duyê hevniyasî ne navbeyna cotyaran, cotyarên parêzgeha Duhokê û cotyarên derveyên parêzgeha Duhokê û pêşandana bo xelkê hemiyê ku ev berûbûme heye çunke parêzgeha Duhokê yekem e bi berhemînana tirî, dîsa kualîtiya hingvînê parêzgeha Duhokê yekem e. Di vê vîstevalê de bi hezaran xelk beşdar bûn û pêşbîniya hawlatiyekî ew bû ku ev cure vîstevale giring e li ser astê Iraqê û welatên kendav bihêne gêran da ku cotyarên deverê sûdmend bin. Hêviya me ew e ew ê di rêkxistinê van vîstevala dikin, hizir tundê de bikin ev e, rêkxirawê di biyanî mêvan kin, xelkê biyanî mêvan kin, bazirganê di mezinê dikin hez kin tiştê xwemalî bixwin. Evana mêvan kin heta bazirganên naxweyî ev rûke em tê de nabînin ve berendê jî pêdiviye hizir tundê de nekin tenê bîte çalakiye ku erzkirina ber û bîmamê xelkî. Vîstevala Duhokê ya tirî û hingvînî salane li Duhokê dihête gêran û berdewam hingevan û cotyar gileyiya wê çendê dikin ku berhemê biyanî di nava bazarên herêmê de bandorek berçav li ser bazarê wan heye, lewma dixwazin planek hebîtin ji bo firotina berhemê xomalî. Kawa Omer Dengê Amerîka, Duhok.